Dem baş ji bo hemû temaşevan û şopînerên Derbesiyê FM li ser hemû malperên me yê medyaya dîjîtal her wiha ser pêla me 108 hêvîdar in ku hûn kêliyên xweş jî derbas dikin. Guhdarê me îro roja çarşemê ye. Em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Îro ekîpa Derbesiyê FM li gundê Rihîkê yê. Ka em bi hev re derbasî nava vî gundî jî bivin, xelkê vî gundî jî nas bikin, dîrok û xweşbûna vî gundî em bi çavê xwe jî bivînin. Me re bin ta hûn jî nas bikin û bivînin. Merheba apo. Ehlen ser çavê. Em dikarin navê te bi xêr nas bikin? Muhammed Ahmed Xelef. Ser çava. Apê Mihemed em dixwazin nas bikin ev bû çend salê te got hatî vî gundî bi xwe tu li vî gundî çêbûyî yan na? Na ez li Tirkî çêbûm. Bes em hatine Amûdê emrê min salek bû. Û ji wê çaxê heya niha em li Amûdê bûn em hatine Misir û em hatin Rihîkê. Îca zû de ya. Yani bû çend sal teqrîben yanî hûn hatin? Walla ez dêm bûyî dora 60 salî. 65 û belkî zêdetir jî. Belê. Apo hûn li vî gundî bi taybet gundê Rihîkê hûn çi karî dikin di hundirê vî gundî de? Meîşeta we ser çi? Zeraeta ewilî berê tedî bîrê sithî bûn, ava bûn. Pembo me çêdikir, me bîstan çêdikirin, me buxçe çêdikirin, behca, xiyar. Evaya av nema. Bîrê behrî birik me ê kolayî ê di mena kola. Em tedî nîzam mena kirin. Mena bûyî anha jî Qeweta me nema digê em bikorin. Bîrê sethî teqal dikir çima çikiya? Çima av tê nema? Ê rehm nema. Ne wek berê rehm baran da. Ev bû çend sal teqrîben? Walla ev bû teqrîben ez ê ji te re bêjim bû 15 sal ge av kêm bûyî. Av kêm bûyî. Bîrê wê behrî çend heb dikûn tenê? Yek. Yek tenê. Yek tenê. A wê yê a kê yenî? A birê min e. Hene di gund de Dirhikê de hene ê cîranan e. Sê bîr di Dirhikê de xeynî ê birê min. Çar bîr di Dirhikê de ne. Apo min dixwest ez wê pirsê bikim. Te behsa erd kir, te behsa bîra kir. Erdê we bi xwe li vê de heye, we îsal kiribû çi? Îsal me kiribû genim û ceh û nîsk. Genim û ceh û nîsk. Win kî û kî di vî gundî de ne? Em sê bira ne. Ji pê malbata we yan ji xerî malbata we? Na na ji xerî malbata we em sê bira tenê. Sê biran tenê. Sê bira ne em li vir. Bavê me çû rehmetê em sê man. Destpêka hûn hatin gund kî li gund hebû? Gund avakirî bû, ne avakirî bû yan we ava? Gund felah tê de bûn. Seîd Ispahan di Dirbêsê bû, sekna wî mala wî Dirbêsê bû. Û ev gund Atêşan û Rihîkê wî bû. Rihîk vayî e, Atêşan vayî. Her du gund 18,000 donim ê wî bû. Belê. Îstîla çêbû, erd hikûmetê stend. Mesîhî bû kî bû Seîd? Mesîhî bû. Mesîhî bû. Ha, file bû. Belê. Erê Xwedê. Îca zar wî firotin. Me jî ji xwe re 750 donim kirî û mala we tê kirîn 2000 donim û êdî jî ê wî ye. Maye. Ew erdê we îro we îsal çandibû genim bû te ji me re behs. Genim bû û nîz bû û ceh bû. Mûsim îsal çawa bû di nerîna te? Xwedê min e ê avî baş. Ê me bîr tune ne edî ne. Elhamdulillah. Du sala nehat îsal baş bû lo kir neh û deh. Belê. Av dora yanî şiqvê gi şûv bû kir 15 jî. Belê. Ê berî wê bi salekê şûv bû kir 15. Erê kir 15. Belê. Ê me zik hevdê yanî kirî deh 12 av lo. Te behs kir te got em sê çar malbat di vî gundî de ne. Sê mal in. Belê sê mal in. Ji kîjan eşîreyê ne? Em. Dixwazin vê yekê nas bikin. Em eşîra me Omerî ne. Ser çav. Çavê te hezar salî. Ji vê ji vî çiyayê han. Belê. Û em daketin û em difirin. Mesaheta gund em bêjin çend donim erd de dikeve? Tev de. Tev de. Tev îstîlayê. Erê erê kamil yanî. Kamil. Ya sêdî ez ê belkî 10,000 donim heye. 10,000 donim. Ew hejdeyî li tev Atêşan. Atêşan jî î bû. Îca Atêşan ji vê de biçûktir mesaheta wî. Ez bêm deh heye aviya. Deh heye. 10,000 donim. Ha. Em dizanin eyd do xelas bû, cejn. Û eydê xwe çawa derbas kir? Edat û teqalîdê we di gundan de çawa ne di eydê? Me eydê me bi xwedê wekî alemê û çûn û hatina me merdê me li vir kêm in. Ne pir in no. Çend heb li Dirbêsiyê ne, çend heb li Amûdê ne. Ev em derin tên cem hev û cîranê me jî em bûne dost ev ne jî ro de. Ne jî ro de em li vir in. Ev yanî teqrîben 60 sal çêbû em li cem hev in. Em bûn teqrîben wek bira di vir de. Tirkerm Badînî ne, Misellim in, Lihêb in, Benî Seba ne. Yanî bi xwedê tevgera min nav ev dixweş û ev. Apo, tu li vî gundî mayî zêdetirî 65 sal e. Hezkirina te ji vî gundî re çiqasî heye? Bi xwedê birê min e. Wexta tu heqîqeta yê bixwaza. Ez diçim Şamê û ez ketim hefsê. Û ev li vir mala me tenê yî. Em dihatin bîna me fire dibû. Dibê weten jê Şam şekir e, weten jê şêrîntir e. Em li vir mezin bûn. Yanî emrik me bihartî li vê de bi me şêrîn e. Û gundê me jî elhemdulillah ji alê Rehladê û Nezhadê pir in. Alim tên cem me, pir tên cem me. Te qala seyranê kir, dema mirov navê Rihîkê dibihîze, însan navê Rihîkê dibihîze, mubaşereten eyamê seyrana tê bîra wî, rehla tê bîra wî. Aciziyê we bi vê yekê re hene, tune ye, hûn kêfxweş dibin pê yan na? Em dixwazin vê yekê nas bikin. Birê min, wela tahde gelek nimetî. Ji kîjan alî? Ji alî ine û zarok û şebab in û tedî dibe heşr û mehşer. Zadê me, nîskê me, gelmê me, fisteqê me, darê fisteqa cem hene. Fisteq hîna kê ne eqidîne tedî zarok in. Destê xwe bavê goşî ne. Terq goşî çê kir. Yadê xwe min ma wela goşiyê fisteqa kîloa fisteqa keda pereyê dibe ya bo Xwedê wan nehêne. Me derkê mena kirin zû de ye ha. Di eyamê nîzam de çûm û gozê mena bikim. Çûm cem midîrê nahê got eva dewrî ye. Min got xeyo dewrî ji min nenas. Ez ê mena bikim. Ez hatim serê sibê camêrê wek ku hatin nas bûn hatin me û sekinandin. Reîsê mefrezê Ebû Semîr bû wê çaxê. Mefrîza mefreza me yê Dirbêsiyê. Hat me û sekinan min got la memnû ye. Got li Elîzan min got êwa. Ê ji heqê min e lo. Ma min nerî nerî vegeriya. Camêrek li vir bû min nedîtibû siyarayî derbas bû ez hatim cem Mahmûdê. Mala Rimo bû lo. Rehma Xwedê lê bi mir. Ew nuh de bû cî wê çaxê. Ez hatim got Mahmûd wela memnû e. Wan min erê rahişt pîreka xwe û çû. Çû Til Temir. Bû sibe çûm beled ba kalkî ban min kir. Ebû Luqman wela hatin cem xêr e. Got ê li vê çayekê ve. Wala me çayê vexwar. Got ew te dî ew ji Omerê ne. Got ew min got qey me mêrat ber hev dibikujin. Te îro Mehmûd û Xeyîdan dî. Do. Çima ya bû? Wala min got qey me mêrat ber hev dibikujin. Te wala Mehmûd û Xeyîdan dî ji cem te. Erê yanî dost e, mirvantî ye, mentiqa eşairtî ye. Mirov ji hevdû fedî dike. Min got ya bû xelas. Xeyo ji bo vê peyva te. Heram be ziman bena dikim û ji wê çaxa heya na berdayî kî bê kî neyê. Yanî ana wiha diziya we ji ew kesê ku tê paqijiya derdora xwe nake, gemariyê Paqijiyê nake yek. Ana tu her navdara kîsal, qizêza û hinek hene heşa hezar Iraqê vedixwin hinek tevî mişeker in. Gemara xwe nadin hev. Êlaw di heman derin û hûn îdiyê car di hûn ê bên. Berê file û misilman dihatin. Ana misilman file nema. Xwe gemara xwe bidin hev wey nadin hev. Û em jî wela em nadin hev. Em ne mecbûrê bikin em bidin hev. Ya bo bîr emrê 160 salî re ye. Emrê vê bîrê ê file kola yî ne ê me yî. Me kirî li te bîrê. Bîr ewî kola û ewî seband û ewî lê kir. Vê dawiyê. Bes ew sepandina bîrê ji xwe berî niha jî me wê dît. Ema şixulê muhendisa hatiye sepandin. Muhendis bûn. Ket derbkê, birqê lê xist. Li aliyê Bariş xist. Va dîwarê nuh xuya îro. Di wexta em li vir bûn me muelimik ji Amûdê anî Hesen yekî me Navî ji bîra te çi ye? Hesen bû navî. Me lê kir me dîwarê bilind kir di mitro mitrok bi ser erdê xist bo zarok marok nekevinê. Apo çilo av dihat ser wê birkê? Kanî bûn. Kaniya dihat. Me veda. Me dikola kaniya zenda. We bi çi dikişanda ew av? We çi bi çi kar Bi şerîta û bi dewla. Bi dewla. Ji bo malê we bi kar dan ya ji bo zîraetê jî? 300 200 dolim min pê av dida. Belê. Erê motorê du motor li ser bûn û ji wan ez bû avayê. Belê. Di wexta de eyamê xêr hebû baran hebû. Ev ji kengê diziha bûyî? Walla ev bû teqrîben bi xwedê ev bê bûyî deh sal ziwa bûyî. Deh sal. Kêmî de hay heşt deh ewlo. Belê. Apo min ê ew pirs kir baya darek li ber wê hebû. Ber wê Ew dar berî berê darî bû. Ew dar kevin xuya. Ha kevin e dara tu wê ye. Belê. Ha. Ji berê wexta gem hatin ew dar hebû. Ew dar hebû. Ha. Ama ev darê meselen darê fiseq helebî ê. Ewî çandibûn. Ê file çandibûn. Emrê wan çi qas heye teqrîben? Emrê wan ew ji dora şêstî heye. Dora şêst salî heye. Ha. Ew dar jê ne kevintir e. Ê bi Xwedê bi Xwedê min e birkî yanî belkî şixulê sarkê duakê jê meztir be awlê. Saeta te xweş be apo. Em gelekî kêfxweş bûn bi naskirina te. Gelekî spas. Ser çavê min ser serê min. Çavê te neêşe. Ji wê de heya vê de. Sağ ol. Merhaba Yadî. Hele ser çavê min. Çavê te neyê. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Navê min Salha ye. Ser çavê min. Çavê te neyê. Yadî Salha bi xwe tu ji vî gundî yê, tu bûka vî gundî ye, bû çend salê te dizewicî? Walla ez Salihiyê bûm, Salihiya ba Menacîr. Belê. Ez bûm bûka vê vî gundî. Belê. Ev bû çend sal teqrîben tu li vî gundî yê, te çilo heyata xwe derbas kir li vî gundî? Walla heyata me em di bexça de bûn, em di pemboa de bûn, em di kar û şixul de bûn. Aneka me wek dibê em nema karin karkî bikin îca em rûniştîn hewn e. Ema ew rojên hanê xweş bûn, zehmet bûn bi we ew rojên meselan te behs kir em pemboa çikaş. Walla wê çaxê gelkî xweş bû. Belê. Gelkî xweş bû, me karê xwe dikir, me şixulê xwe dikir, em dihatin malê em mirtah dibûn. Bi Xwedê îsal çend sal em nema nema karin kar bike. Heqê emir jî li me ro heye. Ya dê min dixwest ez wê pirsê bikim. Xizêma te pir xweşik e. Ev kê ji te re daniye? Ez ê ez ê jî pirs kê ji te bikim. Ez zarok bûm. Ez çûm ser cencerê. Qantirê li min xist. Qantirê li pozê min xist. Cencera cîranê me bû jî neamebû. Cencera kayê bû a çi bû? A kayê a berê te dî paleyî dikirin û cencerê hûr dikirin. A genim bû a ceh bû. Xwedê qantirê li min xist û rabû ca min jî qul kir û xizê min xistî. Meseleya deqa çi ye? Yanî meselen dayikê di emrê te de kişûlo deqê. Ew jî car de ez zarok bûm. Mala kirîbanê me hatibûn ser pez. Keçikê wan deqandî bûn. Ez zarok bûm, bavê min qebûl nedikirin. Bavê min digot ebe deq meqal xwe nek la û tu çi dixwazî ji te re bînim bes deqal xwe nek. Rabû min girtin û min kirin hundir û ev deqana li min kirin. Nigê xwe avêtin ser dilê min û destê min girtin û ev deq li min kirin. Wallah bêyî dilê bavê min werê bi Xwedê ez zarok bûm wê çaxê. Ev her du derbê min jî ez zarok bûm. Wexta qantirê jî li min xist, wexta deq jî li min kir. Yadê dema ku tu hat vî gundî te ji behs kir te got ez Salihiyê me. Çi bi te re guhertin çêbû? Yanî texeyurat meselen tu ji gundekî hatî gundekî. Tişkî xerîb bû cem te yan na? Ma ça ahlê min li wir bûn û ez hatim vir ma ça. Û ez zarok bûm jî emrê min ne gelkî mezin bû. Emrê min 13 salî bû. Lawkê xaltîka min bû. Hatin min xwestin û min birin û. Di vî emrê biçûk de tizewicî? Erê. Anha piştî vî emrî ku te li vî gundî qedandiyî jî, tu vî gundî çawa dibîn hezkirina te jêr çêbûyê, pêv hatî girêdan yan na? Erê erê. Ma em lê mezin bûn wey. Emrê min 13 salî bû zatim. Erê bi Xwedê ez lê mezin. Yanî tu bûyî wek zaroka vî gundî teqrîben. Erê erê erê. Carna mêvanê me dihatin ji gundê mala bavê min cîranê wan. Got sal hala tu li Salihiyê çêbû, tu hat vê dekê te Salihî ji bîra kir. Ê qey zarotî bû. Ez hatim ez nema ez vê dekê kar û şixul pir bû, valabûna me tune bû. Îja min li vê dekê man û vay heya aneka va ev emrê me jî çû. Emrê giş bi xêr û xweşî te derbas ke. Saeta te xweş be. Em kêfxweş jî bûn bi naskirina te. Te xweştir. Xwedê ji we razî be. Sax be. Gelekî spas ji bo te. Merhaba. Ehlen û sera ser çavên min. Kar navê te bi xêr nas. Kamil. Ser çavên min. Çavên te nêşî. Apê Kamil tu bi xwe ji vî gundî çêbûyê yan tu hatî vî gundî? Na Dixwaze tu ji me re qala hinkî heyata xwe. Na wala em eslê me em ji Tirkiyê ne. Em Tirkî çêbûn. Serxetê ne. Serxet herê. Em Tirkî çêbûn, em daketin Amûdê û em ji Amûdê hatin vir. Em 67 hatin vê derê. Û wî çaxê hena em şixulin felahtiyê û şivaniyê û karê gund in. Elhemdulillah ji Xwedê re. Ciwantiya te çilo derbas bû li vî gundî apê? Dema tu xort bû. Wala ta xort me kêf dikir yanî. Xweş bû. Xweş bû xortanî xweş ya axî. Yan ha. Avdan bû we kulek xwedî dikir we pas. Xwedê pejî me xwedî kir û dewar jî û avdan jî û genim jî ma çi kar hebû me dikir. Hemû kar me dikirin. Tu tenê li vî gundî û ya tu diçû gundê derdorê Tilkermê tu neçû? Wala Tilkermê min Tu nedigeriya yanî? Berê min cot dikir. Traktora min hebû min cot dikir. Çûm heyanî xasekê heya min ser li min giş da cot. Rast. Mis ana dima kar tişkî bikin. Ana zarok dişixulin, ez dima dişixulim. Em sê bira ketin vir. Yek çûye rehmetê û ew ê mabû ew kurê min e. Wextê hûn hatin vî gundî gund ne avakirî bû we ava kir? Xwedê. Ya çend mal li gund hebû? Berê kes tune bû. Kes. Gundê filla bû. Ew xanî gor hebû di tebaqeyê min û eynî esasê heye. Gundê mesîhiya bû, ê xiristiyana bû, malek tenê lê hebû di wê çaxê de. Malik lê hebû bes ne xwedî tê de bû, haris tê de bûn. Erê. Elewî tê de bûn. Belê. Felah bû çi bû? Na na wilo pez mes tê xwedî kirin, berx mer tê xwedî kirin. Gundê Seîd Îspahan e belkî nas dikin. Nas dikin Seîd Îspahan. Eywa û me jê kirî hinek ji xwe re û hin kir mala we tê kirî. Yê me hindik me kirî ewan gelek kirî camî re. Ana çend mal tê çêbûn û divî gund? Xwedê malê me tenê ne, em tenê ne, kesê xerîb tenê ne. Ez û birê xwe ne û zarokê me ne û zarokê birê me ne û a ev in. Kesê xerîb na me tune ye. Em çarpêyê mal em giş birayê hev in û zarokê birê hev in û a ev in. Hûn ji kîjan gundî hatin vê de? Hûn te ji min re behs kir hûn çûn Amûdê hûn ji Amûdê hatin? Em ji Amûdê hatin vir em ji mintîqa Mêrdînê Tixûbê ne. Tixûbê. Em ji Tixûbê ne. Omeriya yanî Omeriya tê hesên. Belê rast. Apo min dixwest ez vê pirsê jî bikim. Di hundirê vî gundî de tu bi xwe erdê we heyî, meîşeta we ser çi yan kuleka xwedî dikin? Xwedê erdê me jî heyî û kuleka jî em xwedî dikin. Herekê me hinek yanî em wezên serê zaroka herekê 20 dol min nagihê wan. Tu dî berê em tenê bûn maşallah bûyî her yek ji me ê min deh hev çêbûn ê birê min deh hev çêbûn ê birê min dûr pir bûn berê em hindik bûn. Em sê bira bûn û bavê me û ca me bûn. Ê ca me û bavê me çûn man em hesî bira û ca ji me çêbûn. Elhamdulillah pir çêbûn. Xwedê wan bihêle. Bereket pir. Erdê we we îsal kiribû çi? We kiribû genim, we kiribû nîsk, we kiribû genim. Xwedê genim jî ê min genim tenê bû. Bes ê birê min nîsk çandibûn, ev cilêvan çandibûn. Ê min genim tenê bû. Erdê we edî yan bîr li tê Na na bîr ê min bîr te heye ê wan bîrê sethî ne. Bîrê sethî ne. Ê min behrî ê wan sethî ne. Wekî muzarî we çi zehmetî kişand îsal? Xwedê îsal mazot nedan me. Mazot. Erê wala an hewa pîvaz mîvazê lawkê me hene berra dan ji ber mazotê mazotê nadin me. Şixlo mazotê ez ma êzekî zehmet. Îsal we bexçe çê nekirîne? Na. Ji ber mazotê nadin. Mazot heba we ne çê kira? Çawa em çê nakin? Yaxî em çê dikin em şeveşa çê dikin ana lawkê min hewa waj min e ba wan darayî. Heftê heştê dolim pîvaz û bîstan çê kiriye. Û feqîro digere nager bermîla mazot hetî. Ê bermîla motorê mezin re nabî yaxî. Rojê du bermîla dixwin. Ê bi xwedê em wilo wilo derbas dibin zehmet e yanî gelkî ser min felaha zehmet e. Rezê we tune ye apo? Walla rez hebû me berra da. Me berra da. Erê walla. Rezê çi bû? Tirî bû, mişmiş bû. Hema te çi taamê dinyê bixwesta rehîkê hebû. Ana fistiq manin û xwedê tu sê çar dar bêng jî manin wê di giş. Giş. Erê walla. Saeta te xweş ba apo. Em kêf xweş bûm naskirina te bi rûniştina bi te re jî. Ya helen ser çavê min hatin. Çavê te sed salî. Sağ olun. Ehlen sehlen. Merhaba. Ser çavê me gelkî bi xêr. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr. Navê me Ehmed Şêx Mûsin. Ser çavê me. Birayê Ehmed îro em dibînin ku te navê Bexçî ye. Bi xwe te çi çandiyê li vê de? Bi xwedê karê me ê bexçeyê petêxê xirnobînê hinek xiyarên tiştê yanî xomalî ne ji qewla yanî karê me ev e. Hinek emal in, em in, bi destê xwe ne, zarokê min in. Ev jiyana xwe derbas. Emal jî tê de hene û tu jî alî. Welleh emal jî hene di nav de û em jî hene û zarokê min in jî û em roja xwe derbas. Çend donim ê ve? Xwedê li dora 15 donim maye. Te 15 donim çandiye. Na te zehmetiyê nakişîne meselen me gelek kes ji me re dibêjin em zehmetiyê dikişînin di mazotê de peyda kirina mazotê. Yanî ev bersiva vê vê va te bersiv da bi xwe ev êşa her karkirekî her felahekî muzareekî ev ya derdê me giş e yanî xwedê yanî mazot bi zehmet yani ev li ser vî 15 donimî bawer bike di 170 litre didin 165 litre jî. Her çi qasî? Ama du cara dane me. Ez çaxa min xistiye erdê de heta ana du cara dane me û hew. Te kengî tof avêtê te bizir avêtê yên tu dibêjî çi? Ev ya ji meha hema ji Nîsanê de destpêka Nîsan destpêka Nîsanê min dest bi çandiniya wê kiriye û heta ana wayî. Ji wê çaxê te? Ha ji wê çaxê. Ana bi xwe bistanê te daniyê jî te got petêxê xirnûbî wan tê de ne. Derman jê re ne lazim e tiştek? Welleh derman lazim e. Ava ana vayê motorên wayî waz derman jî dikim. Ê heşeratan e, ê botas in yanî derman jê re lazim e. Buhabûna dermana çawa ye? Em dizanin ku dibe ku hûn hinek zehmetiyê dijî di aliyê sera wê de jî em behs bikin. Ê bi xwedê derman ana bira yanî bi rastî bi deyn in. Em tînin buhabûn hebe tune be. Heta wan rajî nîye. Aha em bi xwedê em bi deyn tînin heya ku em fatorê xwe distînin em didin wan. Yanî şolê me şolê deyn in. Fatora seydeliyê zîraî bin ev tiştên wilo bi deyn in. Îja hey buhabûn heyî. Ê buhabûn ew jî li gorî sûkê yanî. Rast. Dixwest ez vê pirsê jî bikim. Te emana min di nav bexçe de nijilê ama te îsal genim danenî bû erdê te heye tune ye? Genim jî hebû. Elhemdulillah genim jî me danî bû bejî jî hebûn û avî jî hebûn. Ê elhemdulillah çinîn û ma. Mûsim nerîna te çawa ye wekî? Xwedê mûsim baş bû. Yanî bejî li gorî salê bû. Avî baş bûn bes bi xwedê wan hîna belkî bala xwe dayîn li erdê stok in. Ji me re neşt ji ber sehra kemyona jî me ew giş li erdê hiştine. Hîn me re nekirin jî. Îdare zatiyê qerarek derxist tesîra kemyona jî danî. Dema we peyda kir we peyda nekir? Kesî bi cî nanî. Ti kesî bi cî nanî tesîr li gor kêfa xwediyê kemyona yî yanî ji 700 dolarî heya 1000 dolarî jî stendin û bi xwedê heta ana va genimê me jî li erdê yî ez mar diştanim ji me dibe bi 600 dolarî ana û bi xwedê wa gebeka jî hat girtin û ca min nizam bê çi. Em ê behsa vêya kirin heger şîra hat girtin hûn ê çi bikin di wê demê de? Ê bi xwedê ja rêveberîk heye gerek ew ja ne pêşmer çî çêke pîlanên wan hebin yanî tiştin hebin gerek ew bi alîkarî muzara bin yanî. Rast. Yanî mûsim bi giştî baş bû nerîna te de yanî. Wallah Ne xerab bû. Yanî îdare Gorî ew her du salê çû te dî mehel hatibû. Na na îsal ji her du salê çû çêtir bû. Yanî bejî heta deha û 12 û 13 jî xwe dikir û avî jî baş bû. Avî yê gulê min xwe te bû baş bû. Dixwazin hinkî nas bikin bû çi. Çend salê te bi ku tu emrê xwe kişt li vî gundî jî derbas kirî? Bi Xwedê hema jiyana xwe ez derneketim bi Xwedê gavkî derkî. Xwedê ez li gund em ji destpêka emrê min heya ana ez ji gund derneketim û emrê me 50 sal teqrîben. Di van salê te te jiyan kirî di vî gundî de te çawa derbas kir? Bi çandiniyê bû, bi zîraetê bû, bi xwedîkirina pez bû? Xwedê jiyana me giş a gundîtiyê yanî pez zîraetê hinek erdê me heye em tê dişixulin û ev karê me bexçe û avdan û ev tiştên wilo ne. Quwet bi ji we re. Wey ser serê min. Kêfxweş bûm û ser çavê min. Em jî kêfxweş bûm bi hatina we û ser çava û ser seran hat. Çavê te nêş. Bînerê me li vê de jî em digihên dawiya gera xwe li gundê Rihîkê. Bêguman em li ciyekî sekirî ne geleke bîranîn jî ji bo ew kesên li me temaşe dikin jî li van kêliya. Bi taybet ev ciyê ku em lê ciyekî rojên buharê bi taybet rojê adarê, rojê nîsanê, rojên newrozên xweş tîne bîra miro, tîne hişê miro. Li bin van darên fisteqa li bin van darê ku geleke bîranîn û ku min anî ser ziman heye ji bona her kesî ku hatibe vê de rojeke li vê de jî jiyan kiribe. Em kêfxweş jî bûn ku em me dan û stendin bi xelkê vî gundî kir yê dan û stendina wan şîn bû wekî darên ku li hundirê vî gundî jî em gelekî kêfxweş jî bûn bi merdbûna wan bi rûkeniya ku Me pê pêşwazî jî kirin, hêvîdar in ku we jî kêliyên xweş li gel me derbas kir. Li hundirê vê heleqê de yan di vê xelekê de jî hinek agahî jî em dikarin li ser gundê Rihîkê jî bîne ser ziman. Gundê Rihîkê ji wan gundê girêdayî navçeya Dirbêsiyê ye bi taybet li rojhilatê navçeya Dirbêsiyê dikeve. Gundekî sê malên Kurd tê de ne ew bi xwe ji eşîreya Omeriyan e lê berî wan jî malên Xiristiyanan vê de bûn ku cihê xwe di hundirê vî gundî digirtin. Gund gelekî bi navdar e bi him bi darên xwe him bi bîra di hundirê xwe de ew bîra ku ava kaniya tê li ser wê emrê wê zêdetirî 60 salî bi van darên ku emrê wan zêdetirî 60 salî ye bi xweşbûna xwezaya di hundirê xwe de jî. Hêvîdar in ku we kêliyên xweş derbas kir li vê dem digihên dawiya xeleka xwe. Li hêviya me bin xelekeke nû gundekî nû. Ta wê kêliyê jî hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we.